Wezîrê Navxwe yê Nemsa Gerhard Karner dixwaze koçberên Sûriyê vegerîne welatê wan. Gerhard Karner di civîna wezîrên navxwe yên Ewropa de li Brukselê axifî û got hejmara koçberên Sûriyê û Afganistanê li Nemsa gelekî zêde ye û divê ji bo welatê xwe bêne vegerandin. Wezîrê Navxwe yê Nemsawî dibêje Şam û derdora wê ewle ye, amin e. Eger koçber vegerin wê tu pirsgirêk ji wan re çênebe. Her wiha got tevî wê yekê jî divê ew planekê deynin ka ew ê çawa koçberan vegerînine Şamê. Partiya Keskan li dijî nerîna Wezîrê Navxwe yê Nemsa ye, dibêje ew nerîna wî ya şexsî ye ne nerîna hikûmeta Nemsa ye. Wezareta Berevaniya Amerîka dibêje her operasyoneke Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê wê bibe sedema alozbûna rewşê li wê derê. Berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka Pat Ryder got ew naxwaze tiştekî nû li ser wê mijarê bibêje lê wan gelek caran gotine her êrişeke li derveyî sînor wê bibe sedema aloziyan û wê astengiyan li pêşiya şerê li dijî DAIŞ'ê çêbike. Her wiha dibêje ew rola Tirkiyê weke welatekî hevpeyman girîng dibînin û helwesta wan li ser vê mijarê nehatiye guhertin û got pêwîst e operasyon çênebin. Şervanên Yekîneyên Parastina Jinê YPJ li gundekî navçeya Minbicê êrişî bargeheke çekdarên opozisyona Sûriyê kirin. Li gorî daxuyaniya YPJ êriş li gundê Şêx Nasir pêk hatiye û tê de şeş çekdar hatine kuştin û bargeh jî bi temamî hatiye şewitandin. Her wiha dest danîne ser hejmarek çek û amûrên çekdaran.